Wextê veqetînê. Zivistan bi awayekî dijwar derbas bûbû. Wext serê biharê bû. Heta vê saetê ku dinyayê ji behna biharê bêhn kiribû, Siyabend li qonaxa Mîrze Beg mabû. Ji guhertina Mîrze Beg fehm kiribû ku wî jî qutifî ye. Zanîbû ew xatir û xizmeta Mîrze Beg rê wî dide û ne ji bo Xwedê ye. Lê Siyabend wek bi tiştekî nizanîbe xwe li xamiyê datanî. Piştî ku sar û serma nemabû ti wateya ku ew li hinda Mîrze Beg bimîne jî nemabû. Sonda wî hatibû bîra wî. Divê li gorî sonda xwe tevbigeriya. Êvarê piştî şîva şîvan şîvan derbasî odeya xwe bû. Bi çar tiliyên li hev kişand ser ser serê xwe û di nav wan fikran de di xew re çû. Di saetek şevê de tiştek li ser milê xwe hîs kir. Ji cihê xwe hol bû û dest avêt şûrê xwe yê ku li ber serê xwe danîbû. Gava çavên xwe yê çavên xwe yê li xew baş vekir dît ku reşek li ber wî sekiniye. Şewqa heyvê di pencerê re diket hundirê odeyê. Bi xêra vê wê ronikayiyê baş bala xwe dayê dîta ku mîna dît ya ku mîna dizan ketiye odeya wî qîza Mîrze Bega mezin e. Keçik ber bi wî ve hat, bi destê wî girt rakir danî ser sînga xwe xwe ya tazî. Sînga wê bi lez radibû û dadiket. Canê wê şayik û germ bû. Xwe dirêj kir û hêdîka ramûsenek li qerexa lêvên Siyabend danî. Hilma wê dikeliya. Piyên Siyabend bê hemdî wî li nava keçikê ya zirav geriyan. Devê wî devê wî çû bin guhar û guliyan. Destên wî ji nava keçikê şemitî hat li ser kulêmekên wê sekinîn. Tiliyên wî yê wek qurmikan çend caran li ser kulemekên wê geriyan. Tiştekî cihê ku heta niha Siyabend hîs nekiribû di laşê wî de tevdigeriya. Hestan kontrola laşê wî ji aqilê wî stendibû. Lê bi derbekê re xwe vekişand û dahfek da keçikê, keçik Ka ku li ser pişta ketibû erdê li li vê kirina Siyabend şaş ma û got, Çima çi bû Siyabend? Siyabend paş paşê xwe dabûyê paşê xwe dabûyê lê vegeriya û bi awirên tûj lê nirî. Te xêr e, tu doza çi li min dikî? Keçikê serê xwe ber ber berra ber xwe da û deng ji xwe neanî. Siyabend got, Qey nayê bîra te ew çi dianî serê we çi dianî serê min? Û henekên xwe bi min dikir û hûn bi min dikeniyan. Min jî wê çaxê ji we re gotibû, hûn ê li ber min bigerin lê ez ê li rûyê we jî nenêrim. De de bi de bicenime here derkeve ji odeya min. Keçikê xwe avêt lingên wî û got, Siya Bendo ez êdî zanim ku tu her tişt ne her tişt ne xweşikbûna dinyê ye û ez zanim ku ez ê yekî wek te di dinyayê de nebînim. Dilê min di te de heye. Ez bi qurbana serê te serê te me. Min war bike û li hinda me me bimîne. Ev tişta ku tu dibêjî ew na ev tişta ku dibêjî nabe û ew ê nebe. Qey tu halê min nabînî, dilê min ji eşqa te eşqa te bê hal e. Ji bavê min re bibêje, tu zanî ku na nabûn ji te re tune ye. Siyabend bêtir hêrs bû, Min ji te re got derkeve here, tu deqîqeyek din jî bisekinî ew ê şûrê min serê ji serê te ji laşê te hilqetîne. Keçik tevlî hesirên çavan hustê xwe xwar kir û bi xemgînî ji odeya Siyabend derket. Heta sibehê êdî xew neket çavên Siyabend, li ser nivînên xwe rûnişt û ponjî. Ji xwe ew ew ê ji wan derena biçûya lê vê bûyera îşev kiribû ku yekcar cih li ber wî biherime. Serê sibehê rabû amadekariya xwe ya xwe xwe ya çûnê kir. Gava ku Mîrze Beg bihîst û amadekariya xwe ya ji wan hinda ji ji hinda wan çûnê dike, hat hinda Siyabend û jê xwest ku wî bi tenê nehêle. Siyabend got, Mîrze Beg ew ê bi ew ê bi ew ê bê bîra te ku tenê ji bo demekê min xwe li girt xwe li te girtibû û û ez hatibûm cem te. Mihadê min qediyaye, dinya bûye serê biharê. Ez ê îcar ji xwe re derkevim û bi xwe re xwe veherim. Karê min li cem we nema. Tevlî ku Mîrza Beg bi hefte bi heft dilan dixwest ew jî cem wî her here jî got, Çima wisa te bi carekê re ew biryara da xemgîniya berde dilê min dilê min da. Ez qebûl nakim. Dilê min bi vê Di vê biryara te ne razî nabe, nabe debare min bi te pê te nabe. Tu yê çawa min bihêlî û herî Siyabend wisa neke, em ê bêyî te. Çi bikin? Mirza Beg Mirza Beg kir û nekir Siyabend ji ya xwe derneket û li cem wî nesekinî. Siyabend êdî vedixwediyê xwe û hespê hespekî hespekî çê xwediyê xwe û hespekî çê lahurekî mertalekî tîr û kevanan bû. Gava ku xwe li mala Mîrza Beg girtibû tenê xwediyê xwe û kêrikekê û çipekî deve deveyan bû. Sibehê ji mal û qonaxa Mîrza Beg derketibû û dihat. Xwe li çiyê girtibû, bi rê de li çend hêsên kesên ku diçûn êş êş rast hatibûn, hema li wira dest bi xerabiyê kiribû. Barê barê kerê wan avêtibû erdê û têrê û têrê ku genim tê de bû tê de bû giştik û qetandibû û genimê wan li erdê reşandibû. Gava ku wan kesan xwestibûn li hember wî derkevin jî bi pişt bi pişta lahûrê qetlê çend derb li wan xistibû û ew tirsandibûn. Piştî ku kêfa xwe li wan qewitandibû, dabû rêya xwe û ber bi dilê dilê çiyê ve da mirqerê xeybê dabû dabû ber zengûyan.